سفر دمرجی کو با اصل خوا خلک موشه د سال 1986 دا هاتیه وی دری اولور جخوره خانیک آوا کریه. وی دمی نه باجار او قسمزن نجی لوی در دوره جینگه یک هویه. پشتی 36 سالان دولت جبرات بیجه دملدست جخانی خوا درکوه اوی او در بینوژن کرن. لینا جهک بوی تنیشاندان نجی پره کو بوی هاتنه وقتاندن تیرا خانیه کی دیگه. اوجی وکه به صدان مالندن نشتجین تا خاشاین تپه لبنده ها ایرو ها سبه خانیوی به سرویدا به رو خواندن. زحمت حکومتی ذاتاً ام هیزان چکشاندیه. بزرگ کی تری کی برچی به اداره دنیای ند بو ذاتاً کی کم آنجا به ایشیتی حلقه به بکشیتی حلقه مشخره آنجا خانی کی پفخسی و جو هلدشینه. دبیجه کی از بدمت 270 متر دایره 70 متری 51 متره. 51 متره 51 متری که ام سات دستخن میشم. tam olarak hakkı bede em hakkı kabul bikin ama ko tam ne de em hakkı nadan em taraftarı ve işinin. Taxa Şahin Tepe ku piştî salê nodî bûye tax û xelkê xwe lêgirtiye divan rojan da dibin gefa rûxandinê de ye. Li ser banên xaniyan sêling bilind dibin û tebligat bo wan têne şandin da di nava 10 rojan da xaniyên xwe bihêlin û biçin. Ji ber ku tax li tenîşta cihê Kanal İstanbulê ye, qîmeta wê derê niha diber zêran ra ye. Lê bo vî xaniyê du qat 400,000 lîre hatiye veqetandin ku ew pere tenê têra hesinên xaniyekî jî nakin. Xelk qayîle ku tax bênûjen kirin, lê ew dixwazin bixwe li cihê xwe bimînin û wî karî jî ew bixwe bikin. Bizim evimizi, bizim yuvamızı elimizden zorla almasınlar. Eğer benim evim بلا خانیه ما هیلینا ما بدار زوری جمع نستینن. گرگو خانیه من نباش به نلگوری پروژه یا نوجنکرینه به بلا بهلن امهرن بیکیره لهف بکن. لگور پروژه بخوا چیکن. ام جه دولت خوا ویکت خوازن. تو جداکاری ام نخوازن. گر لور ریکوپیکی نبا بلا بیراس کرن لنکو خوا باوجن سرملکه ما. İlla ki burada bir çarpıklık varsa bu düzeltilsin ama bizim malımıza çökülerek değil yani. Ew demeke xelkê taxê li ser piyane û çi bi çalakî çi bi doz û dadgeh hewl didin rê li ber vê yekê bigirin. Dadgehê jî biryara betalkirina projeyê dayê. Lê tevî vê jî bingeha avahiyên mezin hatiye danîn û projeyê dest pê kiriye. Bizler hiçbir zaman dönüşüme karşı olmadık. Em weke tax tu caran nel dijî nûjenkirnê lê bi şertê ku tu mexdûriyet dernekeve. Di dawiyê de rad bin dibêjin xanî û zeviyên we li vir nînin. Ew nabe. Me bi caran ji wan re got ku em jî alîgirî nûjenkirnê ne. Beriye ku pêvajoyê yasayî hukukî bi dawî bê rad bin projeyê veguhestinê didin destpêkirin û em vê yekê fehm nakin. Vê carê jî guvaş û tundî derdikeve holê. Baskıcı bir tavır ortaya çıkmış oluyor. Li taxê yekem cihê ku dikeve ber projeyê weke heft zeviyan hatiye diyar kirin. Bi giştî zêdetirî 400 tapu dikevin ber projeyê ku hinek ji wan yek qat, hinek du qat, hinek jî sê an 4 qatin. Wate careke din koçkirin li hezaran kesên ku li taxê dijîn tê ferz kirin ku pirê wan jî di salên nodî da ji ber şerê li Bakurê Kurdistanê hatine û li vir hewîne. Ji bo rûxandina Taxa Şahin Tepe ji hêla fermiyetê ve weke hincet erdhêj û xetereya erdhêjê tê nîşandan. Lê ew xaniyên wê derê xaniyên nû ne taxeke nû yê ku di nava 23 salên dawîn da hatiye pê xanî jî nizmin. Her çi qasî fermiyet vê yekê weke hincet nîşan bide jî hinceta rastî Kanal İstanbulê ku ew ji divî çamînê re tenîşta taxê ra derbas dibe ranteke mezin derê derkeve nayê xwastin ku sibero ew cihên ku weke bihuştê bimînin di destê xelkê de bimînin. Rawîn Stêrk, Rûdaw, İstanbul.